Hejar Elî ciwanekî ji gundê Seyranê yê Dirbêsiyê ye, çi dike? Mêşên hingiv xwedî dike. Hejar ku bi xwe xwendevanê endezyariya çandiniyê ye, yanî demeke dirêj nemaye ku bibe muhendis jî, ji Rûdawê re dibêje ev 30 sal in malbata wî mêşan xwedî dike. Hejar got, ew di xwendina xwe de li ser mêşên hingiv dixwîne û bi awayekî nû mêşan xwedî dike, perwerde dike û salê gelek caran jî hingiv ji kewarên mêşan jî kom dike. Dibêje her kîloyek hingiv li cem wan bi 14 heta 15 dolarên Amerîkî ye, yanî hingivê pak e, eslî ye lê ewqas jî erzan e. Lê dibê ew hingivê xwe li bazarên Cizîrê difiroşin û ti xêrê jê nabînin ji ber ku mesref zêde li mêşan dibe û kêm yanî perekî kêm bi perekî kêm tê firotin. Mişterî wî kî ne? Mişterî hejar yên hingivê mêşên Dirbêsiyê ji vê derê ji Herêma Kurdistanê ne û gelek kesên ku ji Ewropa bi ziyaret bi serdan diçine Rojavayê Kurdistanê ew jî diçin cem wî ji Dirbêsiyê hingivê mêşan, hingivê eslî dikirin. Ez Hejar Elî, ez hendesa zîraî dixwînim li Hesekê, sala dawî min. Karê min, îxtîsasê min ez di mêşa dişoxulim. Ji kevin de, yani teqrîben 30 sal bûye em wî karî dikin, di mêşa de em dişoxulin. Taban ji terîqê xwedîkirina mêşa ji terîqê kevin û heya terîqê vanê hedîsî ê nih. Kevin berê xwedê bavê min wan xwedî dikim terîqê kevin û heya ev terîqê nih derketin me di îxtîsasê xwe jî xwend. Em terîqa terbiyeta wan me kir ji a hedîs, întacê wan ê hedîs ne wek ê kevin. Em mêşin karê xwe dikin ahna. Em ana dihêlin mêş buhar tera têd heyî, gelek hingiv têd heyî mêş xwe jê dikişîn. Heya dinişifînin bi carekî jî em dihelînin vê şemî. Em dikin qewalib. Ev qalibana jî dîsa îstemal dibin, hinek ji tibê jî îstemal dibin û ji mêşa jî dikeve aleta wan heye cîhaz. Terîqa derxistina hingiv ne wekî terîqê berê bû ana ferazil çime çêbûn li ser kehrebê. Em bi ferazê hingivê xwe derdixin, disefînin, dadigirin. Em ana di cewekî yana va û hatin muqabele dikin vî cewê havînî dê gelekî av ji mêşar lazim e. Yanî carna em du cara avê ji mêşar dim û kemiyetê mezin û têra wan nake jî. Teban ev hingiv ev hingivê em jê dibin ê mistewî. Êgê mistewî ye. Em va ji ber wê de ev jî hingiv e ez hîna ne nestewandin mêşa. Ev perawîzê varan e, mêşa me tandiye, ez hîna hingiv nexistiye. Întacê kewarê ê zîrahî ne wek kewarê kevn vanê meselên ji axê çêdikirin ya vanê sehab çêdikirin. Kewarê li cemane ê zîrahî întacê kewarê zîrahî muedelê wan ji 10 kîliya heya 15 kîliya teb'an mêşê ê Sûriyê em dibên mêşê şerqî em ji wan re dibêjin. Întacê wan ji 10 kîliya heya 15 yî. Derdikeve xutêk mûsim baş be, sal baş be meselen buhar hebe, ritûbet hebe. Ê me ev vekirina wan em ça dikin weke hana buharî em gelekî îtarî hazir xutên ferazê dixin em ji wan re vedigerînin û derxistina mistemir jî mêş gibirçî dibe bêtir dişuxile bêtir derhingivtimî lê dinerke warayê varê hingivtîne. Ê me em mûsima xwe dikin yanî muteqeta yanî li dû hev carna di mehê du cara em ava dikin. Hingivê xwe derdixin em li mentiqa Cezîrê em diwezînin. Taban ji xîlafê ana alem gelek derketinê ji derv wek meselen Kurdistanê çûne Ewropa. Êk tên meselen tên nexweşiya çû ser textor tên ziyara meselen tên ji xwe re ji vir dibin. Ji derva Sûrî gelekî esarê hingiv gelekî buhayî yanî tê heya meselen tên ji min qal dikin heya 100 dolarî kîlo tê firotin li wir. Em li cem xwe muadelê wê em 14 dolara 15 dolara li vir difiroşin. Ferqî gelekî mezin heye ji cem me heya ji derv. Li cem me li mentiqa me ev mewadê ana em didin wan meselen protîn, vîtamîn û ji xîlafê nû te'ba me re jî buhan re Nab wek hev wek firotina me li sûkê. Hingiv carna sal meselen kêm e hingiv. Xwe na resmîlin yanî heqê me li merve nagerîn û ji xîlafî te'ba me. Gelek derba mihawilan teban me li vir sar me nikarin buha bikin ji ber wed'ê îqtîsadî ne gelekî zêde yî. Me dixwest gelek derba em der ji derva Sûrî, Ewropa bi meselen Kurdistan bi me gomê derxin. Ticar gelekî îstihkamî di mesela serê dikirin. Yanî sar gelekî erzan ji me dixwestin. Yanî 15 dolar ji bo hingivekî ewqas baş û pak ne gelek e bi rastî. Yanî li van deran kîloyek hingiv hinek caran bi 100 dolarî bêhtirî 100 dolarî jî difiroşin. Ji xwe li Ewropa hingivê pak nayê kirî yanî ewqas biha ye. Ev rapor taybet bû ji bo Rûdawê ji Dirbêsiyê hatibû. Lê me ne tenê kar li ser berhemanîna hingiv kir her wiha em çûne bazarê. Me li ser firotina hingiv jî ji xelkê pirs kir ka rewş çawa ye. Hingiv tê firotin yan na? Ji dikandarekî Dirbêsiyê me pirsa firotina hingiv pirs kir, dibêje navê wî Nadir Cafer e, ji Rûdawê re dibêje, Îsal bazara hingiv gelekî sar bû, sist bû, yanî xelkê zêde hingiv nekirî. Çima? Ji ber ku lêraya Sûrî li hemberî dolarê Amerîkî pir bê qîmet bûbû. Daketibû nirxê wê. Her wiha Nadir dibêje tenê kesên nexweş hingiv dikirin ji ber ku hingivê pak, kirîna hingivê pak ji bo gelekan êdî bûye tiştekî luks her kes nikare bikire. Ncîb el-esl min menahil seyrane. Em hingiv ji kewarên seyranan tînin. Îsal bi giştî bazara hingiv gelekî sar bû. Ji ber daketina lîra Sûrî xelk kêm dikirin. Ji ber ku hingiv bi dolar tê firotin. Bihayê kêloyeke hingiv ji yanzdeh heta panzdeh dolaran bû. Piraniya kesên hingiv dikirin kesên nexweş in û bi taybet nexweşên penceşêrê. Her wiha hin cûreyên hingiv hene Yên ji bo dermankirina qolon û xurtkirina demaran û yên din. Îsal ji ber nirxê dolar bayê hingiv giran e. Em bi hêvî ne di van demên pêş de hingiv bêtir were bikaranîn. Hingêvê me ji kewarên seyrana ye û em bi hêvî ne safî be. Salên şer ên Sûriyê keleha Ce'bir rastî ziyanên mezin hat. Keleha Ce'bir dikeve ser perava çepê ya Çemê Firat bi dûriya 53 kîlometreyan li rojavayê bajarê Reqayê li bakurê rojhilatê Sûriyê. Dikeve ser girekê bi bilindahiya 50 metreyan raserî gola deryaçeya Esed.